Ji ber erdhejê li deh parêzgehên Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê gelek ziyanên mezin çêbûne. 41,000 kesan li gorî amarên fermî ku zêdetirî ji 41,000 kesan e jiyana xwe ji dest dane lê ziyaneke mezin li gundan ketiye. Yek ji wan gundê Bala ye li Semsûrê. Rawîn Sêrk çûye wî gundî û li wir rewşa gundê nîşanî me bide. Ji gundekî Semsûrê ne em, gundê bi navê gundê Yayla Konak bi tirkî, bi kurdî jî jê re Bala dibêjin. Eşîrek e, eşîra Bala ye. Ev der navenda wê eşîrê ye û çar jî mezrayên li vî gundî hene. Gundekî gelekî qerebelix e. Xisareke gelekî zêde li vî gundî ketiye. Dibe ku di vê erdhêje de ku deh yanzdeh bajar bi ber ketine, xisara herî zêde îxtîmala li vî gundî be. Ji ber ku hema bêje temamê xaniyan rûxiyane û hejmareke gelekî zêde xelk li vî gundî bûne qurbaniyên erdhêjê. Derdora 105 kesan li nava vî gundî jiyana xwe ji dest dane. Tevî mezrayan jî derdora 155 kesan jiyana xwe ji dest dane. Xaniyên ax û daran in. Ew xanî hema bêje bi temamî rûxiyane. Xelkê vê derê temamê wan li derva mane. Jin, zarok, kal û pîr temamê wan li derva dimînin. Gundekî derdora 19 kîlometreyê navbeyna gund û Semsûrê. Bira hevkarê me piçekî nîşanî we bide. Xaniyên dar in yên kevn in. Çend xaniyên beton hene di nava gund de. Ewana tenê li ser xwe mane. Xaniyê din bi tev de rûxiyane. Tevî xizm û eqrebayên gundiyên vê derê yên ku li nava Semsûrê dimînin, hejmara qurbaniyan gelekî zêdetir e jî. Em berê xwe bidin xelkê gund, helbet karesateke gelekî zêde di ser 11 bajaran re, deh bajaran re derbas bû. Li nava gund jî em bêjin ku weke bayê felekê di ser bajêr re baz dabe. Xelk gelekî hem xemgîn in, ên mayî jî yanî dilê wan nexweş e ku mane jî ji ber ku di her malekê de qurbanî hene. Ne tenê yek jî, ji yekê zêdetir hinekan bi temamî kes ji wan malbatan nemaye. Keko merheba. Navê te çi ye? Xelîl e. Kekê Xelîl êwe çend kesê we mane? Diya min birê min we rahmetî bû. Xerê ye. Wê şevê we çawa xwe rizgar tu çawa filitî kes hat hewara we li vê derê çi çêbû wê şevê? Wê şevê normalde ez zirû diazim. Wê şevê xewa min nehat. Heta saetê depremê ez raneketim. Saeta depremê ez min dî ke deprem bû a min bang kir zarok û kurik me gî di bin quşaxa qêpi de. Me giyan de hev hemîze xwe tê re bir. A me a pir dewam kiriyane. A min care lêxist hêla rohelat ser me qapi, quşax gî avit ser me pasî ma. A car di jî tîdretmîş kir şiva jî xaniya me odê jî ket. Em ya açiqte man em bi xwe derketin em ê taze bû xwest derketin. Me dî ku cîranên me bay dikin digirin. Em bê terî çûn me ana fileta. Kes hat hewara we kîngê hatin hewara we hatin alîkariya we? Yardimiya me li Mêrsînê arebek dew du mere AFADê hatin. Kîngê hatin? Li riya wê riya nehatin riya paşê îvarê hatin. Wê îvarê jî li qomutanekî bere Adiyamanê görev kirî li Tunceliyê Şeş esker anî Tunceli Pertege şê yek dehek meriman ana ji wî derxistin. Xwedê ji wî razî be. Serê we sax be. Apo navê te çi bû? Navê min Husên e. Te Apê Husên. Wê şevê ka tu bêje te çi dî? Wala wê şevê çi bû? Na ro nanarîn a ta ro nanarîn. A ron çin no tês ta dêre dê dere otin çin ta ro narin. O on ka ro na core nês kir ki doşlanî jê kir û a no ro nanarîn. A no doyn kurko doyn dor ko kir a no di kaş tu qotî. A no di zûrê zeltî. Na kir qîrqîr a nikonî doltin. O cîronî na Hasan hot qotiyê na xist qoti şikêno standar ketin. O na nor kin taze nay dêre na taze tês daro taze tir din do no. Ê hendik jî na kir dar o an no dar se de dare non. Kurkê tozina de dare kako. No do şozdin kula na nês kir kun cî no do yêx nişan de diye kako. O na unyo dî mîno daqlı viskala yildirin hala o wardu. O kir derderê nan xîndo dar katin qir qirê na dor dorê nan zûrê dar katin kako. Dewar terkê we jî pir telef bû? Pir telef bû kako. Dewrê na gî nira. Em ser yê na gî dewar e zatîn tiştê na tune. Na do xwe na dewir çêkirê xwe niya naçîn. Yek do yek do jî ra nayrî dikenê. Hurdî çûn. Hurdî çûn. Taze na yê. Taze na yî çûn. On na ona dî kako. Dar jî didoriya. Yanê duriya jî berf barî ter ara nadidayî. Ter ara na. Ev serma re yanê bi qeyatî jî mîlet pir re bû yanê. Derbasî be. Abla hinekî jî tu dikarî me re bê we kes mir, we çawa xwe filitand, zar niha li û li derva dimînin, li ku dimînin, çawa dimînin? Wala wî ni dervana ma çi dî deprem bû em rewin derguşa zorê mês kir kê wer geriyê min durğe kir min got tu mê biskine min mês kir neskinî o wê şindo kulfetî mi xenzûrî min giyo bon kir em rewin doketin jîr hinekî gî doketin ez tenê jor mam hetê min kurik derguşê kir der min kinc lî kirin ez hatim jîr min betonî gir ser em hatin paş xêfûda em zorê derketin yan Ella yardim ke nav gund wêrwêrî mîlet bû em niva em jî tirsîn di sê ji şevan vê der orbê de roketin me kir em ser min bimirin kuriko bû. Ji dem bin çêdir dibûn. Ela yardim ke miletê me, meriyê me pir mirin. Nav te çi babo? Nav min xanim e. Derbasî be, Xwedê ji te razî be. Em carê herin cem xaltiya me. Metê te tu çawa filitî, kê tu filitandî, te çi dît wê şevê? Ez xweş bûm keko. Ez zorê re ey rokatîm vî got ku ew ê xero dibe ku xwan depreme bû ku xero bû. Qonxoşî qonxoşkî me bon kir ku kir em zorê firtî. Ne. Daware me gîmer û em zorê me kolpatê xwe firtan dişt. Ne. Navê te çi bû? Navê Fatma ye. Belê. Ew xaniyek ji wan xaniyan e ku li ser xwe maye. Bes hundirê wê jî rûxiyayê di vir de diyar e heywanên vê malbatê hebûn. Xanî ji hundir ve em dibînin ku rûxiyaye, dîwarê xanî tev de rûxiyane. Gelek dewarê wan heywanên wan jî telef bûne. Li nava gund em dibînin ku weke şînekê, weke taziyê ya hemû gundê yeke ku te xwe çawa filitand, wezar çawa filitand li nav gund bi giştî çi qed kesê we mirine? Keko deprem bû, bab min bang me kir ku rawa depremê tê got. Depremê diwe em hatin paş xêpi Xapiyê me vena û ser me de kîtemiş bû, vî cîranê me yê Hesen em filtandin û em çûn vê derê jê re em bi texsiyê de bûn û em ser heval me vala gerîn za tenê gund ê pir gî miriyê û yê di jî îşte me êk dest me derketî me filtandin, êk dest me derket derneketî zora me lê newî jî ti dewlet mewletê me re yar nekir yane gî me îmkanê xe kir. Û Elo Rozî û Sinî ser li Mêrsînê me re of hatin şandin. 16 merûn mêrika 24 sata ter neşalîn me re yardimcî bûn. Û eskerên xêrqewila me re Tunceliye şandibûn em mêrkina jî hatin me re bûn yardimcî. Yanî ti ti ew ê dewletê ti yanî tişt me re yar nekir. Mesela ke va yardimî hatî navî gundî jî gî heval mevala dost hevala der me re me re şandiye. Yanî hîn me dewlet hîn me tu carî nediyê yanî hîn me bi çavê serî xwe dinya esker notû vir çadir qurmîş kirû. Tabî dinî pêr hen hatûn ku em li Îstanbulê têne dîsa ne eskerê vê derê û ne yan dewlet hîn me tu kes nediyê. Yanî vî gundî îşte 110 mal in û Mêzrava 280 mal e û sed 105 meriyê me mirin. Hena îşte mesela aîle kok mirin. Mesela yê mi mêrê me tê min mir xwanyê xey beton bû kok lan 150 pez jî bind û çar pez lê filtîn û pênc heft jî kurikê hûrik bûn zorî bûn û kurikê xe filtîn îşte kolê xe jî bi pezê xe va gî binda mir û ê min nîyo yanê tiştî kem bê tune yanê. Serî bay sax be. Sağ olasın teşekkür ederim. Navê min Hecalî ye Hecalî. Weke keke Hecalî jî dibêje, alîkarî çawa negihîşte navenda Semsûrê jî, negihîşt gelek bajarên din jî. Li gelek gundan jî rewş gelekî xirab bû. Vî gundî jî weke birayê min jî dibêje, kes nehatiye, hîna jî kes nehatiye, tenê kon vegirtine. Keko merheba. Niha roja ku deprem çêbû şûnda, erdhêj çêbû şûnda. Piştî wê rojê ku hemû cenaze derxistin. We çawa ewqas cenaze zêde defin kirin? Nifûsa gund bi gî çi qas bû? Sed, sed, se sed hem mala va gunda vira navî kurmancî bala din, way din yayla qonax din. Û çaxê depremê eyn de em me zor em filtîn derba. Û dewarî bin de me dewarî jî hevala xwedê kir ki her ma kor bû ne Ewqas ewqas cenaze kê defin kirin we çawa defin kirin? Çi qas zemanî demê dewam kir? Wellahî yaxiniyê ser ya bû hew ser ya. We ser ya cenaze defin dikirin? Dikirin der def dikirin îşte. Ser ya lê dişuxilîn. Heta ser ya li cenaze dişuxilin dikirin der bi kepçe. Hani Ofatê hatin li Mêrsînê. Hani Tuncelê hatin. Sağ olasın. Ê we ji kes mir? Na ê xezûrî xezûrekî me hew rametî bû. Wey din dewar mewar me telef bû. Îşte xweniya me çûn. Ê hûn ê niha çi bikin? Yanî ji vir şûn de hûn ê xweniyê carekê dî çêkin, hûn ê heyata xwe çawa dewam bikin? Yaw heyat dewam ê de cek îşte em dikin îlahî xweniyê xwe derge çêkin ke de yardimiyê me weke dewlet em dikin êkî xwe me xwe çêkin îşte. Çare tune. Derba nawe. Heyatê zor e. Yan balixî ye xurba. Xwedî tişt em bên tune. Navê te çi bû? Navê Moyzer e. Belê, yanî gundekî çiya ye, ew der weke hûn dibînîn derdor çiya ye, gundekî çiya ye. Wê şeva ku erdhêjê lê xistî berfeke gelekî zêde jî dibarî. Ne tenê erdhêj bû problema sereke, berf jî li erdê bû, xelk û zarok û miletê vê derê bê cil û berg derketin derva û weke dibê yanî sê rojan li gundekî wiha berdewam cenaze dihatine derxistin û cenaze dihatine definkirin. Ev gunda gundê Kurdên Elewî ye. Hîna jî weke dibêjin alîkarî negihiştê vê derê. Ne tenê ev gund, gundên derdorê gelekî xirab bûne. Li Semsûrê karesat gelekî zêde bû. Lê em dibînin ku li vî gundî bandora erdhêjê ji gelek cihan belkî li hemû van cihên ku erdhêjê lê xistiye eger li nifûsa wan û li kesê ku bûne qurbanî binêrin karesata herî zêde diyar e li vê derê çêbûye.